Serokê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê, Yekîtiya Ewropî agadar kir ji egera rodana pêleke nû ji koçberiyê li parêzgeha Idlibê eger rejîma Esed û mîlîsên bi ser ve êrîşî parêzgeha Idlibê kirine. Serokê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê Ebdulrehman Mustafa di hevdîtinekê de li gel ajansa El Anadol ya Tirkî diyar kir ku şanda hevpeymaniyê beşdarî di kongreyê Bruksel de kir ku beşdarbûyan soz dan ku 8 milyar euro wekû alîkarî ji bo penaber û derbederên Sûriyê re pêşkêş bikin lê wî tekezî kir ku pêwîst e ew alîkarî negihin destê rejîma Sûriyê. Mistefa tekezî li ser pêwîstiya şermezarkirina êrîşên rejîmê li ser Idlib û gundewarê wê û gundewarê Hemayê kir. Gûyî di wan civînan de daxwaz civaka navdewletî kir ku hemî tedabîrên pêwîst ji bo rêgirî li rûdana karîsateke mirovî li Idlibê bigirin ku bi gotina wî, Eger heye ku bi hezaran sivîl penaberî Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê bibin eger êrîş li ser Idlibê hat pêkanîn. Mistefa metirsiya xwe ji çalakiyên Îranî li Sûriyê jî diyar kir ku bi gotina wî çalakiyên Îranî di Sûriyê de gelek metirsîdar e ji ber ku ew kaniyeke terorê ye di deverê de. Mistefa di dawiyê de rexne li vekişandina Amerîkî ji Sûriyê jî kir ku bi nirîna wî ev biryar ne di cihê xwe de ye ji ber ku eger heye çekdarên rejîma Sûriyê û mîlîsên Îranî cihê wan hêzên Amerîkî li Sûriyê bigirin.